Li bajarê Dirbêsiyê zeviyan rengê zer girt ser xwe û çinîna berhemên çandiniyê dest pê kir. Di her salê de cotkar bi hatina mûsim kêfxweş dibin. Lê îsal li bajarê Dirbêsiyê û gundewarê wê çarenûsa mûsim û encamên wî nediyarin. Ev jî dibe cihê astengiyê li bajotkaran. Em zare ana perişan bûyum. Ji ber ki bizarre de bizarre ki sarekê dikirî û ana sarekê firoş tê dixesire. Ferqa dolar jî û ferqa esarî sarî şûn jî tê dixesire. Çewal serî wî giran in. Kîsa dikir serî wî giran in. Yanî hemal û seyara serî wî giran çê dibin. Genim ka ala berê genim kî de yani em ketacirin kan jê bikirin. Û ka ew jî bifiroş dewletê nefiroş dewletê em nezanin. Ji ber ki sara sed werqî serî wî xisarê de yani. Buhakirina bûjen û pêwistiyên çandiniyê her wiha nirxên çinîna zeviyan yên derasê tev de derbasî lîsteya pirsgirêkan li gel cotkaran dibin. Li gor pereyên ku cotkar li çandinî û çinîna zeviyan xerc kirine, ew ê vê salê sûdê ji berheman wernegirin. Ji ber ku nirxê lîreya sûrî li beramberî dolar erzan bûye. Ay والله الاسعار غاليه هلا الحصاده هون عم تحصد الدرهم ب 1500 بهابونک مزن هيا دراسه دونم به 1500 ليره دچنه او او یک لګوري خرجه پر ارزانه ام هر شلکی به بهتری 300 ليره دکرن او جخوا ام نزانن چه بکن جوی کای جبرګو تواهی اریا گش قرتینه كلات مسكر من حوالينا وما نعرف يعني هجای گوتنی کو حیا آنها رژیم سوری و ریویبریا خسر جیوتکاران را ندانه دیار کرن کو اوی برهمان جوان بکرن آنها.